Zeynep Silêman e. Ez li gundê Jinwar ez kar dikim. Ev teşî çanda bav û kalayê dayikê me berê vî karê hanê dikirin. Me jî ev kar ji destê wan girt. Yanî em dixwazin em tiştê xwe yê berê vegerînin vî vê vê dinyayê. Ev jiyê goxtega em lê çêbûne. Yanî em jî dixwazin em karê wan yanî em naxwazin karê wan werê here. Em dixwazin karê wan bigirin û em vî vê vê şopê em bi dawî bînin. Emrê min teqrîben dor dor 15 20 sal bû. Yanî me ev kar min dixwest ku ez vî karî re jê me. Yanî çi dayikê re diştin karekî me dixwest me jî wek wan bikiraya. Bi rastî kesekî min neelemand ez ji ber xwe ve elîmî vî karî hanê. Û ev gund ev kar jî yanî hevalê me anîn ser ziman got em dixwazin em vî karê ê bav û kala vegerînin. Me jî ev karê hanê re hişteyî û xwediya heta niha jî karê me yanî karê me xweş dimeşe û em ti carî karê wan em nasekinîn. Teşî me berê ê destpêkê bi texta çêdikirin, necara çêdikirin. Pê kar tê anîn hiriya a pezê. Em hiriya pez pezê me gund heye. Em hiriya wan em dişon destpêkê em wan diqusînin û em hiriya wan dişon. Piştî wê em hiriya xwe gişî vediçirin bi şehêmû. Şehêmû hazir bû wela. Bes hebkî werê kêmanî wî hebû yanî me dixwest me baniya ana li vira hanê yanî me pê bi kar baniya ne û teşî em hiriya xwe gişî paqij dikin hiltînin û em dest pê dikin yanî wek çenta em çê dikin wek lîfkê ê ji bo cana em çê dikin çi tişt miştê û şixulê gorayî yanî tişt miştê yanî hezar tişt pê çê dibin. Şureyê me yê vir em dijin em bi kar tînin ez û yadê ne dayikek min re ye em her du Çê dikin û em em çê jî dikin û ez bi sîxa jî çê dikim. Yanî her du cî jî em pê kar tînin ha. Yanî berê dayikê berê pê tevn çê dikirin, pê tûrê ji bo bêriyê çê dikirin, ji bo şivana çê dikirin, dikirin wek şala ji wan re, pê kon çê dikirin. Yanî dayikê me berê yanî ev tiştê tu hişmê anha tune bûn, ji xwe tiraha ma tiraha tiştê werê tune bûn. Berê ev tişta bi kar tanî heta dikirin ta, dikirin qinab ji bo pê tûr dirûtin, pê heza kar pê tê dihat çêkirin yanî ev hêriya pez yanî tu bê çi tê pê tê çêkirin heta pê livînê malê pê tê çêkirin yanî ti carî ew çika wî nare yanî wexta wê nare. Em difiroşin em çê dikin hevalê me li vir hanê heyî îstîlam dikin dikana me li vir heyî yanî em bixwazin em derxin derve jî û em bixwazin em li gund jî difiroşin yanî firotina wê xweş derbas dibe yanî bi rastî yanî hevalê me yê tên dikirin ji bo lîfkê cana jî dikirin hevalê me yê ji bo lîfa jî Yanî ev tiştê ê folklorî yê me yê berê yê yanî anha ev çente ma çente çêbûne ne wek çenteyê ana me ser destê xwe çêdike yanî rastî ev tiştê hanê gelekî xweşik e. Nexşeyê wan em nexşeyê wan ji wan çêdikin ji ber ku pezê me heyî hiriya wê spî heyî hiriya wê qehwerengî heyî hiriya wê lewlê risasî heyî yanî ew ê tiba yanî ê xwezayî yanî ha yanî ne şixulê ye me re bêjin wela em wan bilewinînin û wexta wan bilewinîn jî Sebix jî heye em dixwazin werê sebixê jî em bînin lêxînin jî kesê bixwaze em sebixê jî karin wan bilewnî bikin lewnê reş sor heye şîn heye tu bêjî çi lewn heye yanî em karin bilewn bes yanî ê xwezayî yanî bêtir dimeşe ji ber ku pezê me yanî werê lewn dide yanî ew lewnê wê heye yanî. Xwedê gelekî xweş e yanî bi rastî yanî bi şev û roj yanî mere bixwaze bişixule jî yanî mere jê têr nabe bi rastî. Yanî wek kayê çawa wek konsekê ji min re ana ez dirim malê ez bi şev jî dişixulim ez bi rojî jî dişixulim yanî destê min nasekin yanî. Wala me ne ji ber ku me teşiyê xwe me ser destê xwe çêkirî me şandî cim necara ji me re çêkirin teşiyê me darê me ji malê bûn ji me re hatî çêkirin û hiriya me jî ji malê em hiriyê jî nakirin Hiriya me a pezê me ye. Em ji pez wextek wê heyî diqusînin. Qusasî diqusînin û hiriya xwe em gişî top dikin, em gişî bi dermanê çeka dişon, em gişî hiltînin û yanî carê him bi him em ji xwe jê jê derdixînin û em pê karê xwe dimeşînin. Sî wexta gelek yanî wexta ku min dema min rehişte şiyê min û yadê tev di ê min yek jî ez ser xwe dibêjim dema min rehişte şiyê bi rastî gelekî ez pê kêfxweş bûm. Yanî gelek hevalên me digotin jî çawa yanî ev kara karê jinê berê pîrayî çawa werê hûn xwe datinî vî karê hanê bikin. Bi rastî ez gelekî vî karê hanê pê kêfxweş im û serê min pê bilind û yanî em dixwazin em çenda bav û kala vegerînin. Yanî çima wê yanî karê wan wê wenda bibe em karê wan ti carî wenda nakin. Yanî yanî ew fikra wan ji fikra me meztir bû jî. Yanî vay me jî karê wan re hişî wan tu carî karê wan danekir heta yanî em sax bûn dinyayê yanî. Bi rastî yanî tu wa dibêjî yanî em dixwazin yanî karê me meşrûê me pir fire bibe yanî em dixwazin werê tiştêk zêde çê bibe em derxin yanî derve. Yanî hevalê me derve girajê ne yanî gelekî yew xweş bi yanî. Yanî heta me çikê xilfê seyara jî çêkirin. Yanî ana seyarê me îvra hinê de me çêkirî bû xilfê kursiya wan çêkirin yanî gelekî xweşik e û wexta zêde hebe jî em ê bifiroşin yanî yekî girajê jî em dixwazin derxin derve bi rastî.